Li goreyî zanyariyên ji hindek ji derên barpêkirî hatine wergirtin, dahatê herêmê ji firotina neftê bo meha Adara ev sal e zêdetirî ji 880 milyar dînaran û ji wî dahatî jî bi tenê 179 milyar dînar bo parêzgeha Silêmaniyê û Helebçe û Îdara Raperîn û Germiyan hatine hinartin. Di berdewamî de 521 milyar bo Hewlêr û Duhokê û herwesa ji 32 milyar dînarên harîkariyên Emrîkî bi tenê 9 milyar dînar bo her du parêzgehên Silêmaniyê û Helebçe hatine hinartin, 23 milyar bo parêzgeha Duhok û Hewlêr. Ev e jî bûye sedemê gîrobûna mûçe hindek fermanberan li parêzgeha Silêmaniyê. Çavdêrekî siyasî dibêjî divêt hikûmet bi yek çav verê xwe bidete hemî devera. Tu çawa desthilata Kurdî tu cawaz kir navbeyna parêzgehekê û parêzgehekê de, danûstandinê de, ed moçeyî de bit, ed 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 xizmetgozarî de bit. Carê me berê digot dijmin zulmê li me diket. Baş. Îro kê kî zulmê li xwe diket? Hevwelatiyê vî welatî li Duhokê û Zaxo, Silêmanî û Helebçe, Germiyan, Hewlêr her kurê vî welatî ye. Carê mantiq nîne ku em bêjin di hevwelatiyê Duhokê hemî partî ne û yê Silêmanî hemî êketî ne. Tu demê dibî serokê hikûmetê an dibî rêveberê hikûmetê an dibî serkêşê hikûmetê ka çi navê heyî tu ser hebit tu temsîla wî herêmê hemiyê dikî pêk ve. Herwesa abûrnasek jî dibêjî, ew rêja û Silêmanî û Helebçe û Îdara Germiyan û Raperîn hatiye hinartin geleka kêm e. Ev e yariyeka siyasî ye dihête kirin divêt fişarên siyasî bêxine ser Yeketî Niştîmanî. Rêjeya 43 sedê ne dîf astê qurbanîdan û têkdan û wêranbûna devera Germiyan û Silêmaniyê û Helebçe û van devera çikî piraniya fişara mezin ya şoreşê û ya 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 şoreşên Kurdî û ya operasyonê rejêma Iraqê li sewên deverê û enfal û kîmya barankirin û qurbanîdan ez şêm bêjim sedan 90 xelkê wan devera ev ev teshiyat e û ev ev qurbaniye dayne. Ev ev heqîqet yanî karteka heqîqet siyasî ye. Karteke bo hindê êketiyê rabikêşine nav vê le'bê de û tenezilata pêketiyê bikin bo postê serokkomariyê, tenezilata êketiyê bikin bo mesela hemwarkirina yasaya hilbijartina. Gencek jî dibêjî di bina red de sîstemê hikûmranî li herêmê yê seqet e û pêdivî bi guherînê ye. Hikûmraniyê li Herêma Kurdistanê nod sedê sîstemeke seqet e, sîstemeke xelet e. Divê pêdaçûn hem rotînî dam û dezgehên hikûmetê de nemînin, her silkê eskerî de rotînî nemînit. Divê ev sîsteme bi şêweyekê giştî bête rêkxistin ku ji layê zanistî ve ev sîsteme da ku dahatê Herêma Kurdistanê em şên bêjîn da ku Herêma Kurdistanê pêgehekê xwe yê taybet hebit. Dê te zanîn sererayê bilindbûna buhayê neftê di bazarên cîhanê de û qeyranên aborî û gîrobûna dana mûçê fermanberan berdewam e. Metîn Mihemed, Bardînan Media, Duhok.